Ji xwe bi nêzîkbûna danîna mîzaniya 2021an ji bo şaredariyên iqlîmê Cezîrê me dest pê kir wek projeyê xwe nî havînî. Ji xwe piştî civînê me bi komîta şaredariya ya Muqataa Hesekê û meclisê nahiya Şemalî li bajar me pir proje me da pêş xwe. Ew proje ji xwe armanca me ne yekê jê ku xemlandina bajêr û xweşikbûna bajêr vê carê em cî bînin, ji ber ku bajarê Hesekê wek ku em zanin bajarekê kevnar e, pirî wînî reîsî resîfî wîna wa tune ne. Ev veya yek ku ji pirsgirêka me derdixe ku paqijiya bajar xweşik nade xuyanîkirin. Ew proje ku me bi rastî dirase kir, belediya Hesekê îstihdaf kir, munesîfat û resîfê bajêr in ji dewara Mişêrfê heya dewara Beyrûtî. Ji xwe wek dewara Şehîd Arîn Mişêrfê me dest bi haziriya wê bikin, wek înara jêr çêkin, dewara Sebax ew jî înara ji ber ku ev dewara hene. Wekî din dewara Îtfaiyê me şekilek nih daye û ersîfetê de înara tê çêkin û wekî din jî şebeke avê ji bo şînkayî jî tê çêbibe. Wekî din jî me dest pê kiriye munesîfatê hêndirê bajêr ê ku termîm jê lazim e berê hey hinek kevirî wî ji kesên em ê nih bikin û cînên din jî em nih çêdikin. Wek ji dewara Sînaa heya Cisrê Beyrûtî evana me di munesif jê kevirê wê nî kevin rakirî ji ber ku pir ji kenandin tê dihê û munesifkî tê çêkin kevirên nih û di demê pêş de jî dihan bibe wê xweşiktir bibe û resîfek nî jî wê de çêbibe ji aliyê ceqceqî cem dewara Sînaa heya Cisrê Beyrûtî. Wekî din resîfê dora îtfaiyê û muqataa Hesekê ji îtfaiyê heya derê geracê aliyê din ji her du aliya kevirê wê hat xeyrandin û me resîfê wê jî niha em tê di kar dikin me nih kirî ji her du aliya ku em dirêj dikin. Ji xwe weke em zanîn jî kargehek ji bo kevirê resîfa û enterlok li bajarê Hesekê çêbûyî jî pir alîkarî mer tê kirin. Wekî din jî me aliyê Salhiyê heya dewara Xezê jî berê sê munesif li wê de hene û munesifana kevirê wê nî kevin di dojê tê rakirin ê nih tê dayîn ji ber ku kevirê wê pir hatî şikenandin û munesifê ê dinî wî jî ew jî tê termîmkirin, kevirê şikestî tenê em radikin ê nih datînin û demê pê jî wê dihan bibin, wê axa wê bê guhertin, wê tiştekî xweş derkeve. Ji xwe ji xêrî wilo jî me dest pê kiriye projeyê ê şewqê kehrebê di nav munesîfatê bajêr. Berê jî me çend munesif hazir kiribûn, ew munesifê ku tê de hîn hazir kirî çênebû, me tê di kar em tê di kar dikin. Wek ji dewara Şehîd Arî Mişêrfê heya dewara Şehîd Rûbar Sabax, ji cem dewara Îtfaiyê heya Cisrê Beyrûtî û ji dewara Salhiyê jî heya dewara Xezê. Ji xwe ev amûdê kehrebê jî wek em dibînin niha em boyax dikin, boyaxa spî û kevirê resîfa jî me dest pê kiriye em em boyax dikin, di boyaxa reş û zer. Wek projeyê hedîqa jî me dayî ser milê xwe, hedîqa li kêleka firinê ew ya me projeyek nih jêr derxistî wek înara, wek ersîfe û projeyek hedîqakê li dewara Şehîd Arîn li taxa Mişêrfê ew jî pir cê wê girîng ji bo taxa Mişêrfê jî ew jî wek projeya mekteba jinê jî em tê di kar dikin. Ji xwe teklîfa van projeya bi giştî nêzî 150,000 dolar nêzî 400 milyonî Sûriyî jî. Armanca me jî wek me got xemlandina bajar, xweşikbûna bajar ji bo ku bajarekî layîqî bi xelkê Hesekê bi demê pêş de em pê difikirin. Projeyê me nî wekî din ser cihên din jî heyî demê pêş de em ê pêk bînin. Ji xwe veya wek hemlakê me li bajarê Hesekê dest pê kiriye. Ji bîstê meha şeşa Hizêranê me dest pê kirî, nêzî mehekê wê hemî projeyê me bi dawî bibin. Em wek bilemanê li belediyê kar dikin, belediyê karmenda digire û ew bi xwe dişoxile ne wek muteahidî me dayî. Ji xwe wek hevalên jin di hundirê van hemlan de dîrasa van proja pêk anîn wekî din wek îşraf jî û mutabe'e jî jê re. Ji xwe wek hevseroka jî jî di hundirê şaredariyê de mil bi mil li kêleka li kêleka endaman û hemû endamê jin ya daîra fenî.